Belkî eve nîne ku eve beşdar bikeyn nav xola de. Belkî amanceka ya master ya li pişt beşdarkirina ya van xola de ew jî eve ye ku tu karekî bo peyda bikey, ku tu rabihênî ser hindê ku fêrî karekî bibîtin ku di paşe rojê de eve hem wekû armanca serekî eve ye bêkariyê nav texa genca de kêmtir lê bike ku encamê wê di karîgeriya xwe hebîtin ser kêmbûna ya rêja hejariyê jî. Ji ber hindê geleka giring e ku em wekû Wezareta Kar û Karûbarê Komelatî ew plana me hey ku heta nû ke çûye barê cêbecêkirinê bi rêka şeş rêveberiyê me yê tiyê rahênana pîşeyî û her wesa akadîmiyeyekê ku Akadîmiyaya Swêdî ye ku em komeka ya genca ji kur û kiça tên daxilî van kursata dibin bi rêka wan werşêtkariyê me heyn ku ew werşêtkariyê mekanîkî ne, yê teslîhê ne, yê dîzaynê ne, yê xeyatiyê ne, yê helaqê ne, kompûter e û her wesa dirustkirina ya mobayla ye. Evana hemiya ev hemî gureyê pêdiviya ya bazarê karî têne danan. Bo hindê ku ew kesê ji van xola derdikevîtin biçîtin di nav karî de bi xwe projekê biçîk dirust bike yan dîsan jî ew ê karameyiya wî nav bazarê karî de kêm e bihêtin di van xola de beşdar bibît bo hindê karameyiya wî zêdetir bît. Ev e hedefa ya ya serekiya me ye ji van cure xola.